لالیەکی کنفرانسا سینەمaya ڕۆژاوا لە خوارنگەها ئەلبەرج یا لە باژارێ قامیشلۆ درۆژە خۆیان دویەمیندا دەوام دکا. درۆژە یەکەمین یا کۆنفرانسێدا چەند مژارên سەرەکە bi taybetî pênasekirina sînemaya Kurdî û nasnameya wê têkiliya di navbera sînemayê û civakê de hatin gotûbêjkirin. Rûniştandinên roja duyemîn mafê qanûnî yê çêkirina filîman û makînazmeyên avakirina têkiliyên hevkariyê de navbera saziyên cuda de ji bo xizmeta pêşkêşkirina sektora sînemayê hat gotûbêjkirin. Sibedê roja dawî ya konferansê be kodê pêşînyar werin pejirandin û komîteyek were damezrandin da ku van pêşînyaran bişopîne. Ev konferans çebû ser esasê bi slogana ber bi sînema kinûjen ve em dixwazin hinek gavê nehbavêjin. Ji xwe berê hinek tecrübê me hebûn di hinek filma de, di hinek kara de, di hinek berhema de ji wan zêdetir em dixwazin gavin pêşketîtir, gavin baştir ji bo filma bavêjin, ji bo sînema bavêjin. Em ji îro pê de, ji îroşûn de em filmên çawa çêkin, çawa li hev kom bibin. Ev konferans çima çêbû pêdivî pê hebû ji ber wekû hûn dibînin hejmarek gelek a sînemagera hazir li vê derê em dixwazin bi hevgirtinekê bi dengekî bi rihekî êdî ji îro pê ve kom bibin û armancek me ku filmên baş ji berê zêdetir fikrên baştir çêkin. Xalên Kolser hatine nîxaşkirin bi rastî pergalek sînema çawa gerek çêbibe. Saziyek din pêwîst wek sandîqe be yan jî hevgirtin be yan jî tiştekî ji van zêdetir çêbibe em çawa werin gel hev, çawaniya em werin gel hev. Konferansê de ji xwe konferansa yekemîn ku li Rojavayê Kurdistayê tê derxistin. Li hemî bajarên Kurdî hatine beşdarbûne. Konferans yani sedemayına pizgirêk û arîşe êş û azarên kulî stigvan û senarîst û derhênerin tê de bejdar dibin. Çawa zehmetiyên dibînin ji bo avakirina filmekî an jî nîşandana filmekî an jî çêkirineke filmekî sînemayî piştgiriya lîstigvanan piştgiriyan kesên ku yani piştgiriya wan tune ye avaya tê nîqaşkirin gelek xal hene wek xalên ku yani pêwîstiya lîstigvanan pêdivî û pêwîstiya lîstigvanan çi pizgirêk tê de derbas dibin divê rewşê de ji ber yani her yek û pizgirêkên xwe diaxivin da ku ew